Belê temaşevanên hêja ev bûyera êrîşa Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyê êrîşa dijî ala Kurdistanê li ber ofîsa PDKS'ê li Qamişlo. Endamê Polîtbüroya PDKS'ê Ebdulbasit Hemû ji Dortmundê li gel min e. Dembaş kekê Ebdulbasit. Bêguman vê saeta dereng em hêvîdar bûn ku bi babetek xweş em vê hevpeyvinê bikin lê bi mixabinî ve Hin gencên ku xwe wekî gencên şoreşger bi nav dikin, êrîşî ofîsa we kirin, êrîşî ala Kurdistanê kirin. Di vê proseyê de ku behsa yekrêziya Kurd tê kirin, diyaloga Kurdî-Kurdî tê kirin, raya giştî ya Kurd hemî ji vê yekê dilxweş e. Hûn vê êrîşê çawa dinirxînin, çawa dibînin? Berî her tiştî êvar baş Kekê Cemal bo te û temaşevanê hêja. Bi rastî ew gava ku îro hat avêtin bi navê Ciwanê Şoreşger nameke herî giring e ji bonî ev kesên naxwazin yekrêziya Kurd, naxwazin mala Kurdî bê ser hev. Evana dijminê Kurda şah dikin, xizmeta milet dijminê Kurd dikin. Ev prosa ku dan û standinê çê dibê bi rastî naxwazin bi ser kevê ji ber ku ji bonî berjewendiyek Kurd bi ser nekevê. Ev ne cara ewil e dikin, gelek carê dî jî dikirin. Lê ez karim hinekî bêjim ev kiryarê va kesa kirin namek e. Ez karim girê dim bi wa kesên ku îro derketin ser televîzyonê ji kesê Qendîlê ku ne razî ne ku mala Kurdî li Kurdistana Sûrî ber bi mafê xwe re û ber bi yekîrêziya xwe ve herê. Bi rastî jî evana bi hev ve hatiye girêdan. Lê tiştê herî giring divê ne bes wilo bê şermezarkirin, divê her kesek jî va kesa û wa kesê pişt wa jî bêne muhasebekirin û sizakirin û bêne diyarkirin. Yanî bi rastî gaveke gelekî metirsiyar e ku karibin pêşerojê tiştê dî xerabtir bikin. Tiştê herî balkêş mirov matmayî dibîne êrîşî ala kurdî dikin, êrîşî nîşana doza gelê Kurd ku gelê Kurd bi nivê sîwana vê ala hat dibe yek. Mixabin yanî ez bawer nakim yekî ku Herî kîna wî dijî kurdatiyê vê gavê bavêjî. Bi rastî ev ne ciwanê şoreşger in, ev xizmetkarê dijminê kurd in û alavê dijminê kurd di Şamê heta heta Tehranê û heta hemû dijminê kurda ku naxwazin ev ala kurdî bê bilindkirin û bê hildan. Bi rastî jî evana ne ji bo wî mesela êrîşa mektebekê, ofîsekê ya partiyekê ye, ev êrîşa netewa kurd e û ev bi rastî kesên ê berpirsiyarê we Divê wa baş bêne xuyakirin û diyarkirin bi awakî fermî ne bes ino wela me hinekî şermezar dikin yan jî wela ino şaşiyek. Ez vê ez vê pirsê bikim Kekê Ebdulbasit nuha piştî demekî kurt ya vê rûdanê Mustafa Balî pêvdarê HSD ji Kurdistan 24 re bi xwe diyar kir ku Ev kiryara ku hatî kirin dê bê siza nemênê, ev kesê ku ev yek kirine dê bêne sizadan û ev yek jî ewa bi xwe jî weke êrîşek li dijî diyaloga kurdî-kurdî bi nav kir. Ev helwesta ku ji alî HSD ve hatî nîşandan hûn çawa dinirxîn? Helbet yanî tiştekî baş e lê ne kafî ye yanî divê ne bes e. Divê ew tişta baş şîrove bibe çawa pêk hat û kî ne jî yanî. Yanî hinekî divê gavê praktîkê bavêje. Ne bes wilo di gavê di ragihandinê de helbet gaveke baş e kekê Mistefa Balî ev ragihand hişkere û ev helwest diyar kir. Lê divê li ser bisekinin ji ber ku evana nîşaneke, nameke diyar e hinek hene di hundirê Kek Abdulbasit ez dixwazim pir konkret ji cenabê te bipirsim niha berî demeka kurt. Hevserokê pkk Cemîl Bayik destnîşan kir ku tu agahdariya wan ji proseyê yekrêziya Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîne, tenê bi riya medya va tişta dibihîzin. Yanê li pişt van gotinan nirxandin ji aliyê gelek kesan ve hate kirin ku ev na dijberiya yekrêziya li Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo ev bûyera ku îro jî rû dayî mimkün e paralelî vê Helwesta pkk be ji Qendîlê ve? Serê 100% Kek Cemal, ev vana ev kiryarên ku îro çêbû bi navê Ciwanên Şoreşger girêdayî yên nama Cemîl Bayîq ve ku ew ne razî ye ne ji bo yekrêziya gelê Kurd û mala Kurdî û bi taybet ew tifaqa aborî ya kampaniya Emerîkî digel hinek bitrolê wek hat xuyakirin ne razî ye dixwaze Qendîl rejîma Beşar Esed razî ke û rejîma Tehranê razî ke. Naxwaze ew gavê bo Kurdatiyê û civaka Kurdî û rêberetiya Kurdî serbixwe mafê gelê xwe di Kurdistana Sûriya li gorî demê, li gorî planê dibê, li gorî çareseriya dibê bêne cespandin. Helbet evana bi heva girêdayê bê şik û guman evana bê guman û di axaftina Cemîl Bayik de nîşan kir, amaje kir li ser ciwanên gelê, ciwanê şoreşger. Helbet evana ev kiryar li bin awamir û telîmatên Qendîlê û taybet Cemîl Bayik e. Kekê Ebdulbasit nuha wekî Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriye ez dixwazim ji we bipirsim. Piştî vê kiryarê helwesta we girêdayî proseya yekrêziya Kurd li Rojavayê Kurdistanê dê tu bandor li ser bê kirin? Helbet yanî dema ku ev kiryar newên sekinadin û siza nekin û hişkere nekin, bêguman wê gelek vê proseyê hinekî firêma lêxin, wê hinekî winda bikin. Ji ber ku wek min got yanî prosaya yekrêziya mala kurdî, civaka kurdî rehet dike, zemîneke baş ava dike, hêviyê kurda xurttir dike. Helbet eva wê bandoreke bike, nakokiyê navbera kurda bikin. Mumkin e piştre heke rev ciwanê şoreş vê gavê ev tiştine dî jî bikin. Mumkin ez nabînim ku tiştê xirabtir bikin dema ku ew kesa wan muhasebe kin û tê diyarkirin heker muhasebe nebin, seza nebin, dêmek gelek nerîn cida hene di hundirê vê prosa PYD'ê û menzûma PYD'ê de. Bêguman wê hinekî nakokiya di hundirê wê de xulik bikin. Wê gelek tişta zehmetiye bikin. Lê tiştê ez dixwazim bêjim viyana gelê Kurd, helwesta Kurdî divê va kesan nehêlin prosa aşîtiyê û prosa danûstandinê û yekrêziya mala Kurdî bê rawestandin. Divê hemû gelê Kurd şermezar bikin û ez bawer im yanî yek ji wa daxuyaniyê Mistefa Balî cihê rehetiyê dengdê lê wek min got divê di praktîkê de gavê dî mesir û hesaba bikin ku siba tiştine xirabtir nekin. Kekê Ebdilbasit nuha rastiyeke ku rêxistina PYD, rêxistina pkk weke rêxistinekî otokrat ku gelekî bi hevûdû ve girê dayîne têne naskirin lê ev kiryara ku bûyî Diyardeyeke gelo ku di wê platformê de dîtinên cawaz hene, kiryarên cawaz hene, helwestên cawaz hene, heta êrîşkirinên cawaz hene? Ev tişta rast e. Yani îro girêdana yek ji daxwaziyên miletê Kurd û tevayiyê gelê Kurd in û PYD ji Qendîlê dûr keve. Helbet Qendîlê şaxê xwe û planê xwe di nav hêna jî xurt û giring e. Di Şamê dest pê bike, Tehranê bigire heta Qendîlê û ev nakokiyên li Herêma Kurdistanê û li Çiyayê Şingalê ev hemû prose bi heva girêdayî ye ku karibin rê li pêşiya gelê Kurd û daxwaziya gelê Kurd tevliheviyek in. Divê ez qêrêna herî giring ku îro Kurdistan tê re derbas bû çi korona bê çi aborî û dinya li hev ketiye mixabin îro Alavên Qendîlê di şaxê xwe û planê xwe dike û bi taybet jî ew daxuyanî û hevpeyvîna Cemîl Bayik bi rastî hişkere û diyar e ku karibê. Birêz Ebdulbasit Hemo ez pirsekê girêdayî wê bikim. Niha ger mirov aliyên piştgirê proseya diyaloga kurdî-kurdî bigirê dest, bi rastî raya giştî ya kurd bi giştî piştgiriya vê proseyê dike. Ev aliyên ku dijberiya vê proseyê dikin, Xwe eşkere kirine Şam e, Tehran e, Enqere ye. Hevserokê pkk Cemîl Bayıqê ku dijberiya xwe li beramberî vê yekê nîşan daye. Gelo tiştê ku wan digihênê hev û dû dikarê çi bê keke Ebdulbasit? Ev hemû bi hev re tiştê ku dixwazin ne ji berjewendiyê van kesên ku te xwest got Destnîşan kir, Naxwazin gelê Kurd bigihê mafê xwe, serxwebûna xwe, jiyana xwe bi awakî fermî jiyan bikin. Helbet evana plana dikin ku karibin rê li pêşiya Kurda bigirin. Bêguman ev tiştê ku tê kirin bi heva girêdayî ye û ne bi yanî ne dûrî ev planê ku îro Rojhilata Navîn dest pê dibe, çi krîza Libnanê dibe, çi danûstandinên Îsraîl û Îmarat bin, çi ev krîza ku êrîşî Kurdistana Iraqê dibe. Helbet ev hemû bi heva girêdayî ku karibin rê li pêşiya Kurda bigirin û Kurd nebin yekrêzî. Bêguman lê ez wê bahweriyê de me miletê Kurd baş fehm kir, her kesî sloganê dikirin û ew xapandina ku li ser miletê Kurd dikir, ez bawer im ew dayikê şehîd û xizmetê Kurdistanê kirin ên û ew zarokê xwe şehîd kirin ji bo Kurd û Kurdistanê. Karin red bikin û li hemberî plan û pîlanên îro ew kesên te Kekê Ebdulbasit babetekî din heye ku di raya giştî ya Kurd de gelek caran li ser tê rawestandin. Niha. Pkk hawîr dora pkk her dem destnîşan dikin, tînine ziman di medya de jî dibêjin ku em dixwazin kongra neteweyî ya kurdî çêbibe, kurd hemû bibine yek. Lê gava ku li parçeyekî wekî mesela em bêjin li Rojavayê Kurdistanê diyaloga kurdî-kurdî dest pê kirî, helwesta beramberî wê negatîf e. Yanê tu vê vê seknê çawa dinirxîne? Helbet ev yek ji kiryarê ku naxwazin gavên netewî biavêjin. Ew kesê ku daxwaziye dikin praktîkê yekrêziya netewî û kongra netewî, ew bi xwe netewiyetê napejirênin. Bi rastî ne ev sloganên ku dixwazin gotina bêjin bi ne rast in di wa gotinê xwe de, helbet di praktîkê de dijî gavên netewî tavêjin. Û heger ku xwestibane gavên netewî avêtibane, cenabê Serok Mesûd Barzanî destpêka 2013 de wî çaxî xwest kongreke netewî lê mixabin ew kesên îro dixwazin va plana ser Rojavayê Kurdistanê û ser parçeyê Kurdistana dîtir nexwestin ew projeya netewî bi ser keve û çend civat jî çêbûn lê mixabin wa kesan nehişt ew civîna netewî herê serî û ew sloganê ku dixwazin bikin bi rastî ji bonî raya giştî dixwazin miletê Kurd bixapînin lê di praktîkê tiştekî netewî ti carî napejirînin helbet ejindê we û dîtinê we bi dijmina û wek welatên ku te destnîşan kirî bi rastî ew in ê ku we dimeşînin. Lê ez dîsa dibêjim miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê û li her çar parçeyê Kurdistanê îro gihaye asta gava netewî û biryara netewî û doza gelê Kurd û bi taybet jî ez vê vê eyvarê ez pîrozahiyê didim Demokratî Kurdistanê Iraq û bi taybet cenabê Serok Mesûd Rêberê gelê Kurd ku karîbû ev 74 sal in jiyan û xebata gelê Kurd kirî pîroz dikim. Ew alav û ew xebat îro wê simbol be ji bo gelê Kurd û bi taybet jî ev plana ciwanên Kurd di roja vê şeva şazdehê tebaxê hatî û bi taybet jî mesaja Cemal Bayîq bû ku pazdehê tebaxê ya pkk bû xwest Hinekî nakokiya di navbera Kurda bike lê di baweriya min de miletê Kurd wê li hemberî wa bisekine û planên ku dixwestin Kurda tevî hev bikin hinekî ez bawer nakim îro ew li ser Kurda bê meşandin. Kekê Kekê Abdulbasit pirsekî min î heye ku bi awayekî kurt ez dixwazim te bersiva wê bidê ku niha li Bakurê Kurdistanê di peywendiyên Kurdistan 24 li gel Bakurê Kurdistanê de Rêxistinên siyasî, rêxistinên civatî yên li Bakurê Kurdistanê her dem destnîşan dikin ku proseya yekrêziyê li Rojavayê Kurdistanê, diyaloga Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikarî bandorek gelek erênî li Bakurê Kurdistanê bike û Bakurê Kurdistanê ev ev proseya ku niha Rojavayê Kurdistanê derbas dibe weke nimûneyekê, wekî bînemayekê ji xwe re bigire. Gelo ev kiryarên ku îşêv hatine kirin, kiryarên dijî yekrêziyê ne yanî bandorek in, êrîşek in li dijî yekrêziyeke kurdî bi giştî jî? Helbet Kekê Cemal ev kiryarên îro bûne ne bes dijî prosa yekrêziya mala Kurd li Kurdistana Rojavayê Kurdistanê, Bi taybet li her çar parçeyê Kurdistanê ev tê diyarkirin ên û nahêlin mala Kurdî yekrêziya Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê bê danîn. Bêguman wê bandorek negatîf bike, xemgîniyekê wê dilgiraniyekê li ba gelê Kurd her çar parçe bisekine. Lê wek me got yanî lê hestê netewî û û hirsa netewî û û û gavên netewî ti carê rê nadin va kesên ku îro xwe rû digirin û bi awakî veşartî vekire xwêra xwezî Ku li hemberî dijminê Kurda ev gavê xwe avêt ba lê mixabin li ser serê Kurda helwesta xwe û gavê xwe û xortaniya xwe û mêrexasiya xwe li ser bîro û ofîseke ku miletê Kurd bi aştiyane bi aramî jiyana xwe û siyasî dike mixabin mêrxasiya xwe li ser PDKSê û çi kesên netewî û çi encûmana Kurdî û çi kesê rewşenbîrê Kurd dimeşênin. Bêguman ev kiryarek gelek kirêt e û ji cihê şermezarî ye û bi rastî jî gerek e bi awakî xurtane, bi awakî sizabûn van kesa şermezar bikin û wa bênin pêşiya miletê Kurd. Ev in kiryarê we ji ber ku ê ala Kurdî dişewitênê ne mumkin e ewana tiştekî û rihê Kurdatiyê barê hebe. Abdulbasit Hemo, endamê Polîtbüroya PDKS di vê saeta dereng de ku ji Dortmunda Almanya tu li gel me bûyî, spas bo te. Spas bo te.